A yekem e. Yanî pîroz kitêba pîroz e yekem e. Dû wî ra hêna em bêjin Încîl e û Quran e. Quran daha jî bêtir bi însanan re û danîsanan civatê re û kêmanî zêdayî wî bêtir xweş yanî nêzê roja me ye û daha jî pêşketî em bêjin. Heq û hiqûqê însanî pir e di Quranê de. Lê di ewê de wisa nine. Yanî em bêjin di Tewratê de wisa nine. Yanî di Tewratê tiştê pir çîrokî maye. Yanî wek cara pêşîn em bêjin semawî kitêbekî semawî lê lewaz dimîne li ber van. Dibe ku wê lewaziya dîn ku mebesta wî ew e ku yanî felsefeyê dîn rexne bike em bêjin tiştê olî ew bike bi wê rê dixwaze xwe xwe weke mafdar derxe yanî weke referansê ku mêze vayê wan ragetiye wê lewaziyê dîtiye ji xwe kiriye weka amûrkî bi kar haniye em bêjin. Belkî jî were bes ez wer nafikirim yani edim yani bi xwedê zîhnên xwe gor serva pirtûka çêbî yani geleneka Qur'anê kêm zanê wê dê jî bi çîrokê xwe wer dihûnê yani xwedê zîhnê xwe çi se werga dihûnê werga difikire yani ez nabim Qur'an baş e an Tevrat xerab e Tevrat baş e ne pesandin e ne rexneyê dîn dikim sadece min kêmasiya nivîskar e wek mîna Ewropayekî bîne oryantilê oryantilê Kurd û Kurdistanê û olê wan dinêre û vajî min got kêmasiyek e. Helbet ew tişte jî Mesela ku mînak Jan Dost da, Jan Dost bi vêrê gelek baş e û medrese xwendê, mala Seyda tê û Şêx Saleh tê û rast baş danê û rexneyê xwe jî cid digirin wan bi pesandina xwe jî bi cid digire yanî kêfa mere jê tê, insan jê sûd digire. An min got Hesenê Metên min du pirtûkê bixwendin, bi her pirtûkê de jî kêmasiyeke min wa dît. Û ez min jî medrese xwend û moxendî xwend û îlahiyat xwend û mastera îlahiyatê jî min kir. Ji ber wê ez jî wê evê xwe digirim yanî. Yani ez bi wê evê he ez xwe wê xonmê dûrme ku vê rexnê dikim. Wan nan va dîna xer wan va baş e tu gotinê me hene. Xer wê lê beş bine bine lê sedema te jî bi ya min yani sedema yekemîn pirtûka yekem pirozwera ya duyemîn gorê me Tewrat ji bona ku pirtûka pirozwer ya yekemîn e daha zêde li ser bûyerên esasî sekiniye. Ji xwe wexta em li ewkê jî mêze kin, Hesenê Metê jî mêze kin, ew jî di pirtûkê xwe de pir zêde li ser pirsgirêkê esasî disekine. Yanî li ser çima mirov heye an jî li ser başî û nebaşiyê disekine. Ji ber wê ez bawer dikim yani ji bona vî tişta dewlet ji xwe re kêrdî yanî. Belkî Tişta jî dibe yani ji ber ku tiştê dijî yani em bêjin pir zêde meyla wî jî li ser misilmantiyê tinê nexwastî wê meylê jî bide ser. Ama li ser Kurd û Kurdistanê dinivîsî ser li vî erdê yani ol û çanda misilmantî ya ne a cîhan tune a Xristiyan tune gotina min ew e ne ku pesan e. Nivîskar mecbûr bigire ku bi wê perspektîfa misilmantiyê her tiştê bineribe. Yani wek mirovekî seküler nikare ji dervê binere. Kanê de lê belê er yani çîrok li ser Kurdan in, lehengê xwe Kurd in û welatê xwe Kurd in. Ev edebiyat yani ew nikare tasavvuf. Yani ji ber xerîb dimîne, ji ber xerîb dimîne. Nivîskar dikare biryara xwe azad bigire. Ya biryara xwe kanê azad bigire de çîroka xwe ji ber. Ev tiştê ew çanda misilmantiyê belbî gorî zîhna wî gel qebûl nake. Yani mes ew mes em bêjin herî mînaka baş mesela şeytan û xweda. Yani bi raya min mafê nivîskar jî yê hunermend jî heye rexneyê li her rêxistinê, li her partiyê, li her kesayetê bike. Yani evê ku wî dike wî ew e ji xwe. Lê dibe yani meriv li ser zimanê wî jî em rexnekî bikin. Yani zimanê wî ji ve tûj ve dibe yani wekî din bata nivîsandin. Lê bîya jî tişkî rastî ji tê de heye. Çawa tê de heye? Em li siyaseta Rojhilata Navîn dinêrin bandora wî li ser siyaseta Kurda Kurdistanê jî pir zêde heye. Yani bi rastî tiştê bûyerê ku li Sûriyê, li Îranê, li Iraqê qewimîne ana eynî tişt dubare li ba me dibin. Ya didiya me siyaseta Kemalîzmê jî mînak girtiye ji xwe re. Hemana eynî wê siyasetê jî dubare dikin. Yani Yani ne ji hevalê re bibe bersî bibe ku ya raya min e. Yani ez tiştê pê ve girêdayî bibêjim di nêz de nizanim we şopan ne şopan yani herî romanûsê me yê ciwan û serkeftî ez Helîm Yûsif û Jan Dost yani pir berhemdar in û berhemê wan gelek in û di nêz de er ê ku dinivîsin û aktuel dinivîsînin di nava wan de polemîk çêbû. Egoya hemen zûka mevzu. Belê, yani çi Yani bas nîne, polemîkî belê. nava ku her du jî ji vê siyasetê têne. Yani her du jî nêzê Di nav Temurê Xelîl û Hüseyin Muhammed. Na, rewşenbîrkî.